وەک خۆتێکی سووری یەکەم جارە ئەس هەست بە سەربلندیە دکم. ئەو بە تایبەتی ئەس خوێندەکاری ڕاگەهاندنێ ساڵە یەکەم لە زانینگەها ڤیرتوال di baskê Wezareta Ragihandinê de. Yekem care derfetên ezmûnên bêberamber dide her kesê ku bixwaze xwe di nava radyoyê yan podcastê de bibîne yan jî bultenekên wîçeyan pêşkêş bike. Ew ji dil cihê spasdariyê ne bandoreke pir xweş li ser me û li ser her kesê ku serdana baskê kir hişt. من و هەواڵێ خۆ پۆدکاست جەربان. ئەزمونێکی پڕ خۆش بوو و من تێدا نێرینên خۆ ئانی زمان. مەسعود ji ezmûnên hev wergirt bi taybetî ku di vê demê de podkast û çêkirina naverokê ev hemû mijar pir girîng in û ez hêvî dikim ku di rojên pêş de derfetên mezintir ji me re werin dayîn da ku em nêrîn û ramanên xwe bînin ziman. من خواست vê ezmûnê biceribînim ji ber ku di vê serdemê de em di serdema medyaya civakî de ne. û her kes dixwaze xuyabûna wî hebe, pê divê ev xuyabûn bandoreke erênî li ser vê civakê bike. Rast e ez xwendekara hiqûqê me lê ez xuyabûna di ragihandinê de diceribînim ji ber ku nûkune. Ev wa di paşerojê de fêdeyê bide min ku ez agahiyên yasayî bi rêya medyaya civakî pêşkêş bikim. Her tiştê di pêşangehê de balê dikişîne. Lê bi taybetî beşê Wezareta Ragihandinê xwedî şêweyekî taybet bû. û me xwestin ji vê yekê sûdê werbigirin û ezmûneke ecêb derbas bikin. Sedema girêdana komeleyên xêrxwazî û ragihandinê çi ye? Ji ber ku piraniya komeleyên xêrxwazî piştîriyê bi rêya ragihandinê werdigirin, lewma roleke serekê û bingehîna ragihandinê di jiyana xêrxwaziyê de heye. Xwedê me ji rûmetiyê biparêze, mirov dernakeve ku biaxive û bêje me kar kir û me çêkir, na ew diaxive da ku xêrê ji mirovan re bîne. Lewma me xwestin vê ezmûnê biceribînin û ne tenê tiştên di Wezareta Ragihandinê de, belkî di hemû wezaretan de bibînin.